Ji bernameyek nû ya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê heftiyê em li bajarê Betlîsê li navçeya Norşînê li gundê Xesqê ne. Nav û dengê gundê Xesqê me li gundê li derdor bihîst. Me qesta gundê Xesqê kir. Kerem bikin em bikevin nava gund ka li gund çi heye çi tune ye. Kerem bikin em biçin. Merhaba silav rêz. Merhaba silav rêz me da jî. Xêr hatine gundê me. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Baş bî her hebin. Malê we ava. Mala te ji ava gelek sax bî navê te bi xêr. Navê min Feyzullah ji gundê Xesqê me girêdayê bajarê me Bitlîsê navçeya Norşînê ne. Gundê me gundekî kevnar e. Gundekî dîrokî ye. Xwezayî jî ava ye. Kar û xebatê me ciwanan çi pê sermilê me em bi ciwanî dest dine destê hevdu pev re kar û xebatê gund dikin. Alê rêxistina ciwanan xurt e. Karê heyeta me yê kevin ê nav sere jî ew jî karê wan ayrî ye, cudatir karê xwe pêk tînin. Şîn û şahiya me da miletê me derva jî ku koç bûne metrepolan ew jî şîn şahiya me da derd û kulê me parve dikin me re. Ewe gor çi ew civat cuda kiriye, mezin çi dikin, ciwan çi dikin? Ciwan kar û xebatê xwe yê rê be, zevî bin, alê sewalan be, ê dîmanê me heye em ara hevdu de dîman top dikin, berhev dikin û kar û xebatê ji bê sersaxiyê xwarinpêjê me hene. Em dest dine milê hevdu serê malê çi dîman tê ser û em berhev dikin. Di kar û xebatê gund de pêk tînin û cuha me eraziyan heye ava me em bi karê ciwanan bi ser milê wan bi bêr û tevran karê xwe pêk tînin û ji vê paqijiya gund jî heyeta me ciwanan her kolanek de her soqaqê de me ji bona pûşê nava gund berhev bikin ew jî karê me ciwanan e em xwe bi xwe rêxistina xwe xurt dikin bi rêva dibin. Û pêdiliya me tabî kî bi dewlemendê me yê Kurdistan jî heye ku alîkarî bidin gundê me, destê xwe bidin me, em pev re rêxistina xwe xurt bikin daha bêtir dewlemendiya xwe ava bikin. Ya rastî dema ku mirov dikeve gund mirov ferq dike ku gundekî pir rêk û pêk e bi paqijiya xwe bi rêk û pêkiya xwe gundekî balkêş e. Te hinekî behs qala behsa ciwanan kir be kal û pîrên hewe çi dikin civata we çi dike? Kal û pîrê me jî wiha ku navbera hevdu ku dilmaniyekê çêdibe wan li hev tînin, nahêlin dilmanî bikevine bera wan a ê xort û ciwanan jî tîne cem hevdu dilmanî ara wan da çênebe ewan jî peva datînin çêdikin, nahêlin tu dilmaniyekî tu gunda çêbe. Îro jî serşaxiya me heye jin apa min rehmet kiriye. Em di sersaxiya wî de rûdinin gundê dev dorê tên sersaxî time din mala we û wan hemiyan ava be. Serê we sax be dema ku em ketine gund ji xwe gundiya hemûyan got serxweşiyeke me heye hemû gund jî gor hindê xwe saz kiriye hemû jî gor hindê li ber digerin me ev jî ferq kir. Dema ku biryarek di wan civaka civata de derdikeve civata ciwanan yan jî civata kalan gundî ji bo vê biryarê çawa tev digerin hemû guh didenê yan Hinek guh didene van civatan. Rastî hemî jî guh dene van civatan, hemî jî yek in. Yanê kêmasiyê me çênabe di wan qasan de. Hemî yek in. Kar û ciwan hemî yek in. Piranî jî hemî mal jî anha amadekarî xwe kirine ji bê ku ji derve de miletê me ji Mêrsînê ji Edenê ji Enqereyê ji Stenbolê hatine mêvandariya me. Me ji bona wana jî xwarin maran amade kiriye. Em sê roj şîna xwe dar dixin. Mala te û wan hemû ava be. Piranî wiha derbas dibe. Ya rastî ji xwe gundên derdor bûn, gundên derdor behsa gundê we kirin, me wisa qesta gundê we kir. Nav û dengê we li gunda li navçeyê jî belav bûye, ve alî de ji xwe hûn bûne mînak, em jî hewl didin we nîşan bidin û hûn zêdetirê bibin mînak. Ez sipasiya te dikim, dawiyê de çi gotinê te hene? Sipas dikim ji bo we hemûyan ji bê çapemeniya we, ji bê ku me temaşe dikin, em sipasiya xwe ji bê wan jî dikin. Em bên gundê me mînak bidin nîşan û alîkariya me kin destê xwe bidin me destê me em hev xurt bikin. Spas dikim ji bo we hemûyan jî. Malê we ava. Gelek sax bî em nasîna te keyxweş bûm bi xatirê te dem baş. Tamam. Merheba, silav û rêz. Merheba, silav û rêz ji we re jî. Hûn bi xêr hatine, ser çav hatine. Gelek sax bî, xêrimdar bî, tu çawa yî, baş î? Baş im, Xwedê ji we razî bî. Ser seran, ser çavan re hatine, hûn her hebin. Malê ava, navê te bi xêr? Navê me Nazîm e. Ser çavan, ne hem dixwazin hinekî tu qala xwe bikî, jiyaneke te çawa heye li bi gundî de, rojê te çawa derbas dibin? La roja me bi mal ve, bi zaran ve, bi heywanan ve, li bi mal ve derbas bûye we. Çend sal e tu li bi gundî? Ez di vî gundê de hatime dinyayê, di vî gundê de jî zewcî me, di vî gundê de bûme. Bi gor te ev gunde gundek çawa ye? Jiyana wê jiyanek çawa ye? Bi te xweş e yan jî ne xweş e? Bi min zaf xweş e. Gundê me xweş e, çiyayî ye, zozan e. Însanetiya wî zaf e, pir e. Zaf rind e, xweş e. Bel vi gundî de çi kar dikeve ser milê we jinan? Nihe dema ku me röportaj gel hevalên mêr kirî behsê kar û bara kir, got em karbeşiyê dikin di navbera xwe de. Di van karbeşiya de çi kar dikeve ser milê we jinan? Ji bo gundiyan hemû, ji bo gundehemiyê. Me gundiyan hemû em jin di mal de ne. Ji derve em naçin. Ji derve em diçine zozanan, diçine bîriyê, diçine talbê heywanan dikin. Zaf xweş e. Yanî bîrika me ye kem pev re xweş in. Rind e. Derbas bî jiyana zaf xweş e. Ê baş e ez te gele negirim. Dawiyê de çi gotinê te hene? Wela gotina min ji gelê Kurd tev re silav dikim. Em ji wan zaf hez dikin. Em gelê bindest in. Gelek êdî gelê me pa behsê ji temamê Kurd û Kurdistanê re silav rêzê xwe ji wan re dikim. Silav rêz ji we re. Wan xêrê Xwedê ser sera ser çavan re hatine. Apo merhaba çawa yî? Baş im. Ez te razî bî. Gelek sax bî. Navê te bi xêr? Serhedî. Ser çavan apo. Apo ev çend sal e tu li vi gundî? Wala ez eva çok 70 sal. Ve tu dikarî ji me re piçekê qala xwe û qala gund bikî. Kengî tu hatiye gund, gund kengî de ava ye? Wala ez hatine gava 70 80 sal gava li gund e. Malbat berê de jî li gund bû, berî 70 80 sala bav û kalkê hewe jî li vi gund bûna hûn ji cihek dî hatine. Gundê hane li şelê gundê Şêxanê bû. Em Şêxan hatine hanekê. Çima ji gundê Şêxanê han ne vi gunde? Me mala ha anî li ha em li ha sekinî. Eh. Be piştî ku hûn han ne vi gunde, hewe jiyanek çawa li vi gunde derbas kir, çi taybetmendiyê di vi gunde hene? Wala me feqîrtî derbas kir, me zengînî derbas kir, heta îro bexta qeda çû. Erê wala. Be nihe tu rojê xwe çawa derbas dikî, demê te çawa dibore? Xwedê rojê ber rûye saxir, yê nexweş in, yê wane yê wan. Erê wala. Tu nava rojê çi ve mijûl dibî? Wala rojê xwe bî çi mijûl şa. Cînara filanê ça konuşum îşke mijûl dibin. Bayan gotin îverê xet dikerin mijûlayî kevin dikerin bavê me karkê ve çan kiriye çan kiriye ve. Baş e apo dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wala teşekkür dikem. Ben mîne xêr ser çavan. Em jî bi spasiya te dikin, gelek sax bi spas bi xatirê te. Ser çavê min xêrê Xwedê. Merhaba çawa yî? Merhaba serçam ez baş im tu hê baş sax bê hevalê min ê hêja tu çanî tu jî baş î zaf xêr hatî serçavê me hatî. Ser û çav neyêşin gelek sax bî spas em jî baş in. Navê te bi xêr? Navê min Yildiz. Serçavan hevala Yildiz niha em hatine gundê û em dixwazin te nas bikin. Ev çend sal e tu li vi gundî, te jiyanekî çawa derbas kir, çi taybetmendiyê di vi gundê hene? Ez ji zaroktiya xwe de qîza vî gundê me, bûme bîka vî gundê, kur apê xwe re zewicî me. Niha di vi gundî de dema ku em jê le li hate her xaniyekî yan jî her darekî wisa tanekek pê ve bû. Ew çima bi wan dera ve ne? Heval me wana ji bona gunde ya çop zarok davêjine nava bederiyan. Me ji bona ku zarok dev dorê malan gund qirêj nebî diye me wan ji bona wî avêtiyê ji bo zarok çopê xwe bixine em çopan bixine tê de. Rastî jî sîstemek pir baş e û ji bilî wê jî rastî jî ew rêxistinek di nava gundê de ava bûye û di wir de jî karbeşî heye. Mazinan, ciwanan wisa navbera xwe de kar parve kirine. Di van karbeşiya de çi kar dikeve ser milê we jinan ji bo gundê hemûyê? Dema ku van karbeşiya dikin hûn jî di nav de ne, hûn jin yan hûn ji derveyî va karbeşiya ne? Em di nav de ne ama zafî wî jî em bi terşê mesela zivist havînê em diçine bîrigê em pezan didoşin ev non dibêjin. Bi zarok van malê de zafî wî jî ew e ê mahînê mêr dikin em jin wisa kî pê ve. Dema ku şî û şahî çêdibin şîn û şahî çêdibin çi kar dikeve ser milê we jinan? Şîn û şahî ku çêdibe em diçine malbata wan, em diçine ba wan, em êvaran bi rojê gundîtî em yemek çêdikin di cî taziye yerî de. Ewil me li mal de çêdikira niha taziye yerî de gundîtî tebayî taziye yeriyê de yemek çêdikin. Yanî hûn jinên gund hemû berhev dibin, hûn diçine mala taziyê, li wê derê hûn xwarinê bi hev re çêdikin. Na, em kevê ser milê mêran, mêr cî taziyê yeriyê de çêdikin heval. Em çênakin. Xwarinê ew çêdikin? Mêr çêdikin. Eh, xwarinê mêr çêdikin, dine mêran, dine jina heta êvarê, êvarê paşnê em têne malê ji êvarê re em çêdikin. Mêvanê ji mêvanê ji derve hate ji bo mala serxweşiyê. Wan mêvana hûn navbera xwe de herek dibe mala xwe hûn parve dikin yan dimîne mala xwe yê şînê? Na, em li xwe pay dikin her kesekî hinekî dibe mala xwe. Xwe yê şînê ê en zav yaxinî wî ku nîzikî wî ye ew dibe ba xwe. Dimîne li malê. Ê ma hînê em gundî li xwe pay dikin em dibin mala xwe qonax dikin. Misafirtiya sakî. Te her hevî keda we sax be û dawiyê de çi gotinê te hene ez te gele negirim. Ne wala tu nege ez hêcanlamiş bîm bîrdem min te dît ez nekarîm belkî qisîrê min jî hebû qisîrê min nerîne zaf spas dikim zaf sevinîmiş bûm hatina te ser seran ser çavan hatî her hebî heval. Tu ji her hebî estexfirla çi qusûrî nebû. Mala te ava em nasîna te pir keyfxweş bûm bi xatirê te. Ser çavê min ser serê min. Dayê merheba. Merheba ser çavan hûn xêr bên silamet bên. Hûn çawa in silamet in baş in. Gelek sax bî spas em baş in. Ka tu çawa yî tu baş î? Elhamdulillah baş im. Sibe êvar dikim. Karê kurmancî ye, gundan e. Êdî extiyar bûme. Êdî nikam talbeyê heywanê bikim. Hema ew qas e sibe êvar. Na ne tu hê ji ser xwe yî tu baş î tu çima wisa xwe diêxî? Ê wala yey bê birekim ê bêjim tamsiyonê me heye kem kermesî ye. Hemdê Xwedê şikir ji vî re jî şikir ji vî re jî. Za bi xeyrê Xwedê bin ser çavan bên. Gelek sax bî dayê tu dikarî navê xwe jî ji me re parve bikî. Banê wala nikom. Zer nîşan ne nîşan e navê min te okê di kimlikê de. Navê te nîşan e? Eh nîşan e. Wey ser çavan çi navekî xweş. Xweş ne xweş ew e. Bavê me wî navê daniye pa navê me ewlê bîna niha nebû televîzyonan da dernet keta hema dêya me bavê me extiyar bûn çi danîna çi ew. Ca navek pir xweş e, nîşan navekî xweş e yanî. Navê te çi ye? Navê min jî Zozan e. Wala Zozan xweş. Tu zaf xeyrê Xwedê bê ser çavan bê. Gelek sax bî. Tu ji Zozana hez dikî, Zozanê de hene? Ew zaf e, Zozanê me zaf e, her tiştê me zaf e. Bo em ê Kurd in, ê Kurmanciyê ne, bêjim ê gundan in, heywanê me heye. Ewil da pezê me hebû, êdî niha pezê me tune ye. Em di heft çêlek xweyî dikin. Em êdî extiyar in. Ê zarê me tev cida bûne, çûne ji bo me. Pir baş e. Ne hinek dibon behsa zozanên we bike. Navê zozanên we çi ne? Dûr in, nêzîk in? Di avê, niha jî re dibên di avê. Eva jî re dibên tobiyan. Ew e. Tobiyan, di avê. Ew e. Zozanê me ew e. Kengî de tu neçûye zozanan? Ez neçûme zozanan. Wî jî naçim. Tu qet neçûye zozanan? Mesela te berê gotiye pazê me hebû dema ku paz jî heye hûn neçûn. Em diçûna bîrgê me pazê xwe didûta em tatana me talibê malê xwe dikir, heywanê xwe dikir, odanê xwe dikir. Penîr bû bêjim qatix bû tişt miştê toz. Ew bû. Karê me ew bû. Re çi giya çi pincar hene zozanê we an jî li gundê we? Ketin bêjim dexle ê ji xwe xwe re bêjim Wextê ku parêz datînin baqlege, fasulye, xiyare, bîbere, tomatêze, tiştê toz. Ew çi ye? Na, pişt me giyayek heye. Ev giya çi ye? We çima wisa? Eva karî ye. Ji erd kişîne tîne ha bîne bo awîlokê taye. Tûnin, dabîne hewa ku heşkî bû hiltînin, îca payîzê dipêşin dixwin. Hêk li navê din, rûn li navê din dixwin. Ve çi xwarin ji kariyê çêdibin? Çend xwarin jê çêdibin? Çawa têne çêkirin? Walla hema tixne bîna êxniya kartola ê dibêjin dixwin. Xweş dikin, digivêşin bîna bêjim hêkil navê didin dixwin. Ew e. Ji bilî kariyê hûn çi kom dikin ji xwezayê ji bo xwarinê? Dibên ganî karî derman e. Enz. Dibê derman e. Walla kêfa min xwe jê re nayê. Dibê derman e. Çima keyfa te jê re nayê? Nizam kêfa min ji pîncarê re zêde nayê. Çend cure pincar di vi gunda an jî derdor de hene li zozanê tewe hene yên ku hûn kom dikin hûn dixwin. Korî heye, gûlik heye, kereng heye, ew e. Mendê heye, ew e bi tenê. Tu niha ji xwe û apo re jî kom dikî va pincara? Ne wela, ne wela. Qîzekî min hate gunda bi mêre bîna ban bûkane ew tînê. Ew tînê em jî ji xwe top dikin, hiltînin, dixwin. Ê baş e îca kêf keyfa te ye. Wela kêf kêfa min e. Derî cînarê te me hev cînarê ta dine min ew e. Baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wela tu tişte me tune ge hemdê Xwedê şikir hûn zaf xêrê Xwedê bên. Hûn çi bixwazin em jî li pê we. Gelek sax bî spas em saxiya we dixwazin. Em jî saxiya we dixwazin em jî dibên ku hûn serbilind bin. Ew e. Tişte me tune ge êdî. Ê baş e gelek sax bi spas bi xatirê te dayê. Ser çavê min xêrê Xwedê ser çavan xêrê Xwedê biçine nava gula. Merheba silav rêz. Merheba merheba. Xwedê ji we razî be hûn jî bi xêr hatine. Hûn çan in baş in? Xêrimdar bî gelek sax bî spas hurmetdar im. Tu çawa yî baş î? Em baş in em baş in. Xwedê ji we razî bî. Hûn bi xêrê Xwedê hatine ser çavan hatine ser seran hatine. Ser û çav neyişin, gelek sax bî, navê te bi xêr? Navê min Îbrahîm. Apê Îbrahîm, em niha hatine, em dixwazin hinekê te nas bikin, ev çend sal e tu li vi gundî, te jiyaneke çawa li vi gundi derbas kir? Ê wela gund e, axirê me di gund de eke xweşî, eke nexweşî me tu xweşîtî nediye heta îro. Yanê ji ewilê xwe de jî me tu xweşîtî nediye. Lewra me çira xweşîtî nediye? Me Ne miletê xwe zaniye, ne me dewleta xwe zaniye, ne kultura xwe zaniye. A em bi daîm em bindest bûne. Em bindest bûne. Lewra destê wan li ser serê me ne nahêlin ku em serê xwe bilind kin, serê xwe rakin. Ev heye ji me re. Zemanê ewil de jî dîsa em diçik bûn. Îro jî eynî dîsa wisa ne. Hela hela dewam dike dîsa. Ev ê heqaret û zilmiyetê hûn ê li ser me Kurdan. Em jî însan in, em jî meriv in, em jî heqê me heye, kultura me heye. Em jî me însan in. Geleke dewlet jî li me pirsiye. Dewlet ayrım gayrım nexê nav miletê me. Îro çi kiriye? Dewletê evî heqaretê aniye ser serê miletê hanê îro. Ma îro ê me Kurdan jî geleke em jî em Kurd jî geleke em tev yek bin. Em tev pev re bin, em tev pev re destê xwe bidene hev. Em jî xwe nas dikin, em jî miletekî ne. Wela îro em hindik em 20 milyon însan in. Di nava dewleta Tirkiyeyê de hema başka derve jî ne, Tirkiyeyê de ev qey însan miletê me Kurd heye. Çira heq hesabê ew kekê wan tune ye, heqê wan tune ye, Kurdistan wan tune ye, ne qanûna wan heye, ne em hesab dikerin, ne eke topluma wan bî, meclisa wan bî filan çira tu heqekî nadene me, sebeb çi ye? Ça bibêjim rêxistinek we heye di nava gund de ji bo van tiştên te gotin, mînak ji bo çand û hunera xwe ku hûn biparêzin, ji bo ku hûn belav bikin. Çi xebatên hewe hene? Ê xebatê me ew e em bikin pevma yek milet bin. Ha ê gund bî, ha çewra gund bî, bilga me yê Kurdan gelek em tejî yek bin, em tejî pev re bin, em tev destê xwe bidine hev. Îro em tenê şexsa dewî filanî ku pev re aqibet tune bî, qîmeta wî tune. Lewra çi bî dewlet Qarşê me de ye. Dewlet tu heq hiqûqekî nade me qene hêç û nase em xwe nas bikirin. Niha ez dixwazim derheqê vê erdnîgariyê de an jî derheqê vê gundê de ev gunde kengî de ava ye, kê ava kiriye, navê wê ji ku tê, kê navê wê daniye, derheqê hindê de agahiyê te hene? Ha, gundê em nizanin ka ji kengî de ava bûne em nizanin. Zemanekî de ku me se kiriye Ka destê Ermenistanê de bûne, em nizanin ka çi tarîxê de derketine. Yanê pîşa Dinya Savaşî de, pîşa wî de derketine ev gundê ha. Ji wî de paşnî miletê me hatine. Miletê me ji Cizîra Botan hatine. Em miletê Cizîrê ne. Em Cizîrê miletê Cizîra Botan em hatine na. Eva 400 sal e miletê me ku di vir de ye. Ve çi dibêjine qebla hewe, çi dibêjine malbata hewe? Çi navî lê dikin? Ji me re Zeydan dibêjin. Zeydan mehelasî de hebûne di Cizîra Botan de. Zeydan bûne. Em Zeydî ne. Ew malên ku di gund de sekînê an jî yên derkevtê ji van malbata te gotiye em ji Cizîra Botan hatine. Malbatên li vir yên berê de ji Norşînê an jî ji vi gunde hene yan jî hemû ji derve hatine berê de li vir cih bûne? Yek babekî ne. Em hemû yek babek ne, babê ya dî tê de tune ne. Yanî em bijê ji Norşên ji çewreyê de hatine nexêr. Em temam hemî ji wî bavê ku hatiye li wir em hemî ji wê zêde bûne. Merhaba silav û rêz. Merhaba. Heva darkulek e. Zivistanê ku befir tê, befir. Em qewîn dikin befir neçê navê. Befir neçê navê. Wextê ku şilî befir sekinî em heviya wa hiltînin ji cê derdixin. Heviya wa hiltînin ya wextê ku şilî tê befir tê em heviya wa taxmîş dikin. Ewa taxmîş dikin ewa qewîn dikin. Me qewîn kir befir naçê hundir. Şilî naçê hundir. Wextê ku hewa xweş bî hewayê ber bî em heviya wa dikişînin. Ha ew hat ha ew hat derxînin ha ew hakî sekinê. Ew hat sekinê. Wextê ku şilî tê befir tê eynî dîsa em ava taxmîş dikin qewîn dikin ku navê şil nebe. Berdine jêrê ku navê şil nebe. Ha wextê ku avayî şê dikere em evan kêran dikin. Kuk heye kuk tînin. Keveşe heye dar çeper darê berû tînin lê din em evî xwelî dikerin tê de heywanê me tê de star dibî. Tê de star dibî. Yani heywanê me tê de star dibî. Kevir jî çend ji alî xwe alî tuanza tune zamane de ga hebû ga erebe kol erebesî hebû me tanî hat kevra me pişt hosta dikir me çêdikir ava jî xwe me xwe me tablet kira yani zamanê berê ava bike îca niha bike şîşi bêton îdî niha milet ketiye rehetiyê ketiye vizeliyê niha milet ketiye ji wî verê yani eva ji wî eva ser. Wextê ku kêran dikirin ver dikirin serê tîne çeper lê didin. Dar lê didin. Daran ku me lê da ja kûk. Kûk lê didin. Ku me kûkan lê da serê ax dikin. Gundî tên zibare dikin. Em bi saviyan pê ver em tîne ax dikerin, tîne çêdikerin. Ha kevir jî tîne tên ji van war malê ta bi kol erebestî hebûye me kol erebestî me tanî ta ta wî çaxê me zav zehmetî dikişand. Zav erebe tine bûye, eras tine bûye, tişte tine bûye. Me rabiye usta me dewam kir heta vêga îca vêga bûye şîş bêton. Bûye şîş bêton ha îca ketiye rehetiyê. Tu her hebî, te wisa di bêhnekê de her tiştek got, em te jî nas bikin, navê te çi ye? Navê min Mihemed Stanî Suîsmî jî Qoç e. Ser çavan. Be kulek kevir e û ew kevir jî qul kirine nava wê. Ew çêkiriye, temîz kiranê çêkiriye, kiran. Ev te çêkirine? He, kiranê min çêkiriye, temîz çêkiriye. Ez hostayî bûm, em kiranê çêkiriye. Tam darê wê cara êdî rakin hez ke em kulekê baş bibînin. Bila wisa darê wê ser piya be da ku kulek xuya bike. Tamam. Nihe li ser hima bêje gele banan ev kuleke hene û te got ya ez hostayê wan me ez çê dikim. Kengî were tê çê tu çê dikî û tu ji kê hîn bûyî çêkirina wan? Hebe jî lê ha hebe jî lûnkê eynî ji wî ha hebe jî lûnkê yanê zemanê berê ciyê hewaldirmê ev bûne kulek bûne em dibê kulek. Hewaldirmê Kiranê temîz çêdikerin yanê kevirê pûte kevirê vere kiranê çêdikerin û em datine serî her her avayî hebele ha yê lûyê ha yê lûyên ke em wisa çêdikerin cî gerek ker em darkulek takmîş dikin cî gerek neke em kevir datine serî qewîn dikin ku yağmur çilî bev nekevê hundir çil nebî. Merhaba silav û rêz. Silav û rêz sax bî spas dikim. Gelek sax bî spas tu çawa yî? Sax bî here bî spas dikim. Çok şükür baş in elhamdülillah. Gelek sax bî em dixwazin te nas bikin tu kî? Ez Delîl kurê Celal im. Emrê min tu vê gundê de boriye ji xwe ji vir im. 21 salî me. Di nava ciwanan de bîme ji mezina me gelek tişt xwe bîne. Mezinê me sax bin, zaf pir baş in. Niha em gel mezinêt we em hinekî axivîn, hin agahî me ji mezinêt we girtin, lê mezina navberê de qala we ciwanan jî dikir. Ez bawer im meclîsên we hene nava gund de, meclîsa mezinan jî heye ya ciwanan jî heye. Hûn ciwan di vê meclîsê de çi dikin û hûn ciwan çi xizmetê dikin ji bo gund? Barê dikeve ser milê we çi ye? Barê dikeve ser milê me mezinan çi ku em ê wî dikin. Xebata gund e, çalışma mesela rêya gundê me niqit çênabe em heta vî deqeyê heyv dest hatiye çêkirin. Em bi xebata milê xwe îşê gundê xwe pêk tînin. Îşê gund mezin çêdibê, cuha gund e, avê gund e, xebata gund e tev, ser milê me tevan e. Tev ciwan tê danin, extiyar miletê gundê me jî tev tê danin. Bi wî şekle em alîkariya hev dikin, derbas dikin. Ji bilî wê hûn demê xwe çawa derbas dikin bi hev re, têkiliyên we ciwanan bi hev re çawa ne, bi gundiyan re çawa ne? Zaf bi aqûbet in, xweş e, em tev pev re derbas dikin. Tev ji xwe yê hev in, nava me de xerîb tune ye. Em li vir 50 xanî heye, 50 60 xanî heye, tev yê hev in. Nava me de eb xerîb tune ye. Yekî tiştê jî ku em tev dest davine hevdu, tev dixebitin pev re, ji xwe lê gundê xwe tev pev re pêk tînin. Ê pû şeklê. Dayê merheba, silav û rêz ji te re. Merheba, merheba. Xwedê canê te be. Gelek sax bî spas. Tu çawa yî? Rewşa te çawa ye? Elhamdulillah ji xwe derbas bî. Xwedê îman bide û wa jî derbas bî rind e. Navê te bi xêr? Navê me nizam bîra min çi. Tu navê xwe nizanî? Be rojê te çawa derbas dibin? Te bi çi ve mijûlî nava rojê? Ey wela ji xwe ema sibehê var derbas dikim. Ha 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 derî var ha derî sibe hat. Ê me o êdî o sakî maye. Me te umrek çawa derbas kir? He? Te umrek çawa derbas kir? Ey wela me emrê xwe jî ha bi xweşî nexweşî me derbas kir heta îro. Baş baş. Te çend zarok hene? Pênc qîz e, sê kur e. Hemû jî emir dirêj bin. Cem te ne yan te hemû mal û halê xistine cuda kirine? Qîzan ji xwe min de hemê kur jî hebel ba min e, du dil Mêrsînê ne. Tu li ba kurê xwe yî nihe? Yê biçûk yan yê mezin e? Ê û te. Yê navê ye. Te ji xwe re ew bijart? Ew nesîb. Ew tu bijart yan te ew bijart? Wala hema ew min bijart. Be tu dikarî hinekê qala xwe bikî, qala gund bikî, te jiyanek çawa derbas kir wekî min goti, nihe tu çawa derbas dikî, gund gundekî çawa ye? Gundekî baş e, ha îca hişê min tune qurban. Tansiyonê min heye nekom zêde mijûl be. Be vi gundê xweş de çawa tansiyonê tu girtî? Ey wala. Xwedê daye. Silametî be ji te re. Xwedê ji te re. Merhaba, qewet be, bereket be, zêdeyî be ji te re. Merhaba, ser çavan, ser seran hat. Ser û çav neyişin, gelek sax bî spas, tu çawayî baş î? Baş im, Xwedê ji te razî be. Baş im. Navê te bi xêr? Navê min Songul. Ser çavan dayika Songul, me ji dûr ve bêhna nanê te sax kir, me qesta te kir. Me got dayikek dîsa li ber tanûrê ye nan dipêje. Û em hatine hinekê te nas bikin, tu behsa xwe bikî, behsa jiyana xwe bikî, behsa karê xwe bikî. Tu bi xêrê Xwedê ser çavan hatî, te bêhna nûnê seh kir, afiyet bîm da te jî. Jiyana me ez yanî rabî me nûn dipêjin, karê îşî gundan dikin, baz dewarê me heye yanî parêz datinin. Ji xwe îşê mal dikim, telebê zarê xwe dikim, yêmek çi dikim, nûn dipêjim. Ew e yanî wêle îşê gund. Saet çendî de te dest bi kar kiriye? Saet şeşan de rabî me min hevîr kiriye, tendûr hilkiriye. Û îşê mala xwe kiriye, misafirê min heviye min pire kiriye, taziya me heye ma min jinan çi merhema Xwedê. Ez jî nûnê xwe pêjim çime tazî. Serê we sax be. Nihe tu nani dipêjî û dema ku dayik nan dipêjin herek navek cuda li wî cureyê nani dike. Hûn çi dibêne van cure nanê xwe? An jî hûn çend cure nan dipêjin? Em hefteyê dehe roj, ponzdeh roj, ana goreyê miletê zaf hindik e. Dem loş ji wan re loş dibên, kirde, somek, sê çeşît nav lê datine. Nûnê wiha dirêj çêdikin somik. Wî biçûk yuvarlaq kirde eva jî loş. Çima sê cure çima sê cure nanê tu dipêjî? Çima cuda cuda wisa çêdikî? Sê cure her kes ayrî ayrî dixwaze yanê ê kirde dixwazin, ê somik dixwazin, loş dixwazin. Kîj kîjan eske ew jê re çêdikin. Tu hewl didî wisa bi dilê her kesekê be. Eynî wisa xezûr xesîm yaşlînin diranê wan tune o yüzden ê girde çi dikim ku bixwam bixwim. Loşa kî dixwe? Loşa ez zarê xwe mêrê xwe dixwe. Kirdan xesî xezûrê min dixwe loş ez mêrê xwe zarê xwe dixwe. Ew somik kî dixwe? Somik jî xezûrê min xesiya min zaf jê hez dikin hûr dikine qatixê yêmekî sûlî re dixwin dikarim bixwin ew ê ji wan re çi dikim. Kirde ez bawerim ne stûr in ne tanik in navbera her duyan de ne. Eynî wisa. Ne pire ne ne stûr in yuvarlaq yanî gilover e. A bînavî refeda ma wa gilover e. Niha derketine yekê tu nîşanî me bidî. Ez bêm nepijiyane. Kirdê min. Eva kirdey. Yani her loş û kirde çêkirine wê çaxê somik nehe hêj tune ne. Wê loşê wê jî kirde ye somik en son ku tev xelas bî paşê somik jî çêdike. Keda te sax be, siheta te xweş be. Em bila tanûra te jî sax ne sar nebe em te gele negirin. Dawiyê de çi gotinê te hene? Tiştê ji tune ser serê min ser çavê min hatine bi xêr xweşî bi silametî biçin. Gelek sax bî spas em jî spasiya te dikin bi xatirê te qewet be. Ser çavan ser seran. Dayê merheba silav û rêz. Merheba kurê min merheba ser çavan. Tê xwedê hatî ser çavê me hatî başî. Baş im gelek sax bî spas em spasiya te dikin tu çawayî başî? Ez jî baş im Xwedê cane sax bide we Xwedê silametiya xêrê bide we Xwedê emre salih bide we Xwedê ji we razî bî bi xêrê Xwedê ser çavê min re bên. Gelek sax bî dayê spas dikin em hatine silavek biden te û te nas bikin navê te çi ye? Navê min Binevş. Dayika Binevş tu dikarî hinekî qala xwe bikî qala jiyana xwe bikî te li vi gundê jiyanek çawa derbas kir tu li hev çi ve mijûlî? Ê wela min gelekî derbas kir heq û teqe dinyayê min gelek derbas kiriye min gelek heqaret dinya da jî xwariye min gelek derbas kiriye gelek çûme derdê dinyayê jî dîtiye. Jiyana vi gundê jiyanek çawa ye? Tu hey were tu li vi gundî yan tu ji cihek dî hatî? Wela ez cihekî başqe hatime lê ez zû da li hame. Ez zû da li hame. Tu bûka vi gundî? Belê bûka vî gundî me. Bûka vî gundî me. Ez zû da hatime li ha. Têkilî di vi gundî çawa ne? Danûstanda vi gundî çawa ye? Baş in, baş in, baş in. Baş in ji hev re zaf baş in, zaf însan in, zaf baş in ji hev re. Rojane tu rojê xwe çawa derbas dikî di gund de? Ê wela ça ev bêne sax im, bêne nexweş im, extiyar im. Saeta min mîna hev nîne. Bênekî sax im, bêne nexweş im, hema çand derbas bû. Hêvîdar im tu her baş bî. Tu nihe cem kê dimînî, te çend zarok hene? Wela zarokê min nihe 10,000 min hene. Erê wela. Tu nihe li cem kê dimînî? Ha bira, ha. Nihe nihe tu li cem kê yî, tu tenê dijî yan tu bi zarokek xwe re dijî? Wela hema li ba her kesî je diçim. Hema tevî ji min re baş in. Tevî ji min hez dikin, tevî ji min re baş in, hema li ba her kesî me jî. Ja zafî li ba bavî me, li bavî me. Zafî li bavî me. Ew kî ye? Kurê te ye, keça te ye? Erê wela kurê min e, eva jî bûka min e, eva jî qîza wî ye, eva jî qîza wî ye. Ez li ba wan im. Eva ava yê kurê min e, li ba kurê xwe me. Baş te dinêrin? Erê wela. Wela li min tirêne. Baş e da ez gere demê te nagirim. Tiştekî ku tu dixwazî parve bikî an jî tu bibêjî heye? Ez çi bêjim kurê min dêka ji ber qurbana we dibim. Hema selamê min ji temamê we dinyayê re jî heye, law ji temamê we re jî heye, selamê min ji we re hemiyan re jî heye. Xwedê ji we hemiyan jî razî bî, Xwedê me ji hev nede şermê. Belê, ya rastî serê siharê were em ketine nava gundê we û em rastî te hatin. Îro te pir alîkariya me kir. Me xwest em li pêşberî temaşevanan jî te silav bikin û em dixwazin te nas bikin. Silav û rêz ji te re. Silav rêz, wî here bin, wî ser çavan ser seran hatin. Navê min Yilmaz, ez Xesqî me, emrê min 43 salî ye. Ez li Xesq rotin im û heva bû 43 sal e. Dema ku ji berê heta vî çaxê ku çatiye amadekirin, çatiye avakirin, çê hatibûye hefiza min, ez ê wî ji xwişka xwe re bîne ziman. Gundê me gundekî welatparêz e, gundê me gundekî xweş e, gundê me gundekî ava ye, gundê me gundekî bîlik e. Nê gundê me gundekî zasê de hêja ye. Bîlika gundê me, duzena gundê me, aqbeda gundê me ez emîn im li tu gundî jî tune ye. Yani ev duzenê hanê, ev lêbere hanê tu ciyê min nediye, rast nehatime. Yalnız gundê me bi vî şeklê. Gundê me bijin îro nîskê 60 malan e. Ev 60 malan hemû yek in, bîrlik in, aqbet yek e. Yani xeletî de çênabe. Kêmasiya me dema ku çêbe em ciwan û hemî heval hêja gundî em tov dibin, cîvan çêdikin, em dibine yek. Dema li ku kêmasiya me çêbe em li kêmasiya xwe dabûrî dikin. Di bilga Bilîsê û Tatvan Norşênê de gundê me ana yekemîn yanî gerçekten de gundê me zaf farklı ye. Gundê me örnek olarak denişandan. Tiştê ku gundê me hatiye avakirin mesela gundê me 60 mal e te taziye yerî me bêjî me dûn salînî çêkiriye, camiye me çêkiriye. Evî me gundane hemî me tevda çêkiriye. Ne bêjin ji derve da bêjin bi destek amacîle ku dabîne me ku me ava kiribî ne ew e. Ev bi gucê miletê me gund ha gund bi vî away miletê me derve ê ku rutinin tabî kî mesela yabancî ne miletê me gund jî dest avêtine evî me aniye vê heta vî durimê me ava kiriye geşeden gundê me gundekî zaf xweş e. Dema ku em bi hev re geriyan te behsa komeleyekê jî kir. Ev komele çawa ava bûye, kê ava kiriye, hewe çima ava kiriye? Em cî wiha bîne ziman, em paşê derbas dibin. Nav komela me gencê hevalê me ciwan em heva bû 4 û 5 salan e gerçî beriya me da mezinê me dabû piristin bi avakirin bi şeklê em ji mezinê xwe hobû. Ana jî destê cîvanan de gencan de dema ku em cîvan çêdikin em lê tirînin mesela kêmasiya me li ku hebî em cîvan çêdikin em kêmasiya xwe li wê diborînin derbas dikin. Ziyareta me babkalê me ku bes kirine ku me se kiriye heta vî çaxê ez ewî sadeyetîn me ziman. Ziyareta me bi vî şekle ziyareta me di wî çaxê de mezinê me ku bes dikirina li wê bilga wî ziyaretê ke em dibêjin zamanê berê de digotina eşqiye hebîye eşqiya bi vî şeklê. Anha dibin dize eşqiya pazê me yani pazê gundê me derkin ewlê paz li wê hebîye yani ne yê gundê me bîye paz li wê hebîye dema ku eşqiya tên qesta heywana dikin paz dikin dema ku biravînin ku girmişê nava heywana dibin nava ziyaret ew heywan hemî dibîne kevir. Dema ku dibî kevir ji navê tiravin. Diçin ser destê peste tebê seyne lê tirinin ku heywan eynê bi wî şeklê sida temam bela bîne hemî tiçêrin yanê ev ziyareta hanê bi wî şeklê ku me çi ji mezinê xwe se kiriye ez ew xwe zanim qusura bi mêze nekin ew xwe fam dikim famatariya min tê îler kirin. Bi çi mexsedê yê ji derve tên wan ziyareta ziyaret dikin an jî xelkê gund bo çi diçin ziyaret dikin çi hêviyê ji wan ziyaretan dikin? Eva ana gure ku mezinê me digotina ziyaretekî zaf meşhûr yani eva xwişk û bira bîne dibêjin. Yani ew li wê xwişk û bira bîne şehîd ketine yani mezinê me xwe nedîne ewan jî kiriye ku sa kirine tu bilga cî ku şehîd hatiye kirin me devdorê wî bînanê kumbedekî me diyar kiriye. Yani muhafaza gundê me zaf zed em wî şehîd wî şehîdî wî ziyaretê ana li gund seylandîne. Baş em pir spasdar in ji bo par vekirinê te em pir spasdar in ji bo alîkariya te sihar da te pir zehmet me vedît dawiyê da gotinê te nebin em ê xatira xwe bixwazin. Ser çavan ser sera mala we va ji wexta serçavê me her hebin spas dikim dest bê sax be. Vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li bajarê Bitlîsê li navçeya Norşînê li gundê Xezqê bûn. Gundê Xezqê me hewl da ku bi çand û hunera wê, bi dîroka wê em bînin pêşberî ekranên we. Hêvîdar im we demekî xweş derbas kiribe. Heta bernameyek dibîmînin xêr û xweşiyê de, dem baş, bi xatirê we.